Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ez Elî Îbrahîm Se'dûn xelkê Dihokê me Berniyas Mela Elî Dihokî. Ev e teqrîben çu sala 13 de ez li vê mizgeftê qarî muezzin im bes ez îmametiyê me dikir û ez mukelef im xwendina xutba li xêr came. Ev came sala 2009 hate avakirin li vêrê vê mehelê. Berî bête avakirin teb'an çu came li vê mehelê nebûn û meheleka berfireh e û meheleka raqî ye û cihekê Pêtivî bû. Ev cihe jî gelek mesref lê hate kirin çimku ştîn halekê bû û gelek cara mesela res lê hebûn xelk cekê hindeka gazinde kirin dilê wan nebûn heta hemî hatîne razîkirin ev cih hate hilbijartin bo vê mizgeftê bite avakirin û cihekê rastî gelekê rêkûpêk e û sahêt wê bo nivêja bo taziya gelek berketî ne. Ev came li virê hat avakirin sala 2009. Piştî salekê pitir ez dibêjim destkarî di virê de hatiye kirin û dimahîk hatî û silal hate vekirin û xutbe li virê hatine xwendin û xelkî gelek qesta vêrê kir û fiilen destpêkê heke me gotî ava kirî ev mehele geleka muhtac bû ji ber hindê gelek bar kete ser vê mizgeftê. Heta teqrîben nêzîkê salekê jî mustemir rojê xutbe daîra murorê hatine vêrê tertîba seyarat kir hindî dibû îzdîham. Bes ev herema daxilî ji bilî ya piştê teqrîben hezarek têne tê ve. 950 ne heta hezara têne tê ve. Ew yanî eva mezin. Ya biçîk jî teqrîben çend sedek çine tê ve. Ya biçîk e ne gelek in. Wextê hatiye avakirin ez bêjim çi camiet wekî vê mezin li Dihokê nebûn. Cami hebûn bes wekî vê nebûn. Ev ez bêjim yekemîn cami bû ku vî şiklî hatiye avakirin û tesmîmeka cam rastî Yanî sakê vê gava hinde cam adî çê jor ve gelek ji vê biçûktir e dibînî 5-6 dingeyê jor ve. Ev zirre cam ser du dinge hatiye avakirin. Dawa berfireh bî dibû nivêja. Taban ev mizgefte xwe ji destpêkê Xwedê Teala tewfîqa Xwedanî jî da û tewfîqa wan kesa jî da ew hatîne vêrê pêngav hatine havêtin bo teleba û xirkirina teleba û wergirtina mihadera û Quranê û jiberkirinê û hindek li vêrê mewcûd bûn heta la ezal vê gavê jî. Bes em weke hucre mesela hebîtin wekî mizgeftê di berê talebe vêrê binevin û vêrê bixwînin û bite yanî ya akademî bitin hosa nehatiye niyetkirin heta nike. Hema qaajinka hate bikarînan du sê xurfekî dî me gel hebûn me mudîreyek hebû û hindek muelîme bes fiilen xîlalê gelek kêmtir salekê de gelek bar kete ser heta ku ew kesê ev came ava kirî me ji bor bûy Rex ve her saha camê de medreseyek ava kir hemîş çend xurfa pêk hatin û gel qaekê û tertîbeka taze data şûrek bû dana û yanî tertîbeka taze heta metbex bi wana çêkir û ku şên dewrê xwe li vê bînin. Allahu Ekber.